Roja Duşembê rêkeftî dozdehê Çileya 2015 an û bi amadebûna jimarek ji welatî û nûnerên partiyên siyasî, Encûmenê Xocehî yê bajarê Tirbespiyê civînek berfereh li dareyê xist. Du endamên Sekreteriya Geştî ya ENKS'ê Birêz Mehmûd Mele, Xelîl Hissam û bi arîkariya Birêz Neşat Zaza ew civîn birêve diçûn. Ev her du halê anakê jî hala ku em pê bikin hevdû dikemilînin, esa we leelle ev biraderê anakê ji ve kiryarên xirab û nedirist vegerên. Ê min ez dibêjim di nuqtekê de bere salekê ku zaroka min neçê, lê çêtir bi yek carê zaroka min umnî bê ez jî berî bidime xirabî ku hewcê mestir heye. Encumena Niştimanî Kurdî me gelek bi rastî biryar dan. Biryarek jî heye ku em bi rabin bi neşatata meclîsê tefîl bikin bi warekî xurtir rabin. Yek jî em nedewat in, nedewatê Mewdû'ê nedewat yek jê em menahicê ku daketiyê medresa ji alî ke ji aliyê yek partiyê tenê ev nayê qebûlkirin. Dû re em ne didê zimanê kurd kurdî ne, kurdî ne ev felsefa partiyekê tenê yê ne meqbûl li cem me wek encumena kurdî. Di warê din jî çalakî wê hîn li cem me hebin. Em di vî karî de berdewam bin bi edet eşkalê wê ne em berdewam in. Rasta el hene em ê bişînin gelek nav dewletî em ê bişişînin. Bi nisbetî vê ne wê baş bo em ne nedwa ewil me gelek bajarê dijî nedewat çêkirine hevalê me çêk çêkirine û nedewat em berdewan in û pirsin cê gazin cê heq in û midaxilê wana jî heq bûn û em ê berdewam bin di vî şehanê di bir Encumena Niştimanî Kurdî ku bêtir pêş kevin. Encumanê me yê xoceyî hemû bi arkê xwe ê ser milê wa divê rabin. Ev mecalis da ji bo werine tefhîlkirin ji bo vî wez'ê niha halî ku mantiqa me tê de derbas dibe. Ji ber ya niha encuman ke rîasê mekteb emanê gerabûn ser mecalisê xwecehî û ji wan re qeraratin danîbûn wade her meclisekî karê bi çalakiya xwe rabê û selahiyat dane û em dixwazin va mecalisê xwe yê xwecehî tefîl bikin bi şiklekî ku karibe xizmeta miletê xwe bikin. Çêbû li gor daxwaza me bû. Xwecehiyê Xwecehiya Tirbespî û şaxê wê tevayî. Em me dixwest ev endamê Emîndara Giştî werin vî miletî bibînin ka daxwazê wa çi ne. Ev nexweşî û êşê ku roj bi roj ser miletê me çêdibin û tim em di va cihê de xelk dibêje ka hûn çi dikin, hûn karin çi bikin. Yanî em dixwazin em dan û standina vî miletî re rê vebin ka em em di wê baweriyê de ne milet Sêr bê wê nav encûmenê re ye. Heger em nikaribin rêberiya wê bikin, heger em nikaribin pêşkêşiya vî miletî bikin, ji xwe wê ji me dûr bikeve. Ev kesê ku maye, mane divê em bi hevdû re kar bikin, karibin rojê pêş de em karibin çalakiyîna bikin, em tiştna bikin ji bo wî va. Ev civînên berfereh yê birêve diçin di bin navnîşana guftûgo û şirovekirina biryara derbaskirina rêbazê li nav dibîstanên navçeyên Kurda û rola wê ya xirab li ser pêşeroja nifşên nû li gor dîtina ENKS'ê û hevalbendê wê ye. Ji alîkê dî ve Wizareta Perwerdeyiyê ya Rêveberiya PYD'ê guhêker dida vê beşê mezin ji civakê. Berzan Hisên Bajarê Terbespiyê, Ark.